Di 29 mehê de 46 mamoste ji kar hatin avêtin, ku 21 kes endamên sendîkaya ketkarên perwerdehiyê ne. Piştî lêpirsîna Wezareta Perwerdehiyê ev biryar hatiye girtin. Li Diyarbekir hejmara wan 9 ye, hemî jî endamên sendîkayê ne. Bu eylemimizin amacı Ji bo gelê Amedê welatiyên Tirkiyê ji rewşa xwe agadar bikin me dest bi çi çalakiyê kiriye. Mamosteyên ji kar hatin avêtin li navenda sendîkayê dest bi çalakiyek du rojan kirin. Ji bo piştgiriya vê çalakiyê, heval û malbatê mamosteyan li çalakiyê de amade bûn û anî ziman ev biryar ji serî heta binî, keyfî û neheqiyek mezin e. Li şeşê mijdara Bardê operasyonek terorî de 29 mamoste li Diyarbekir hatibûn desteserkirin. Bi hiceta ku propagandaya terorê kirine. Lê piştî çar rojan hatin berdan û beşdariya çalakiyê sendîkayan, guhdarîkirina muzîka Kurdî an pêşkêşkirina bernameyên Kurdî jî weka çalakiyên terorî hatine pênasekirin di dema nezaretê de. bize isnat edilen suçlandığımız Sûcên kulê me hatine kirin hemî çalakiyên sendîkayan bû. Meşa me ya li dijî êrîşa Daişê jî di nav da ye. Çalakiyên heştê adarê jî û yên 25 mijdarê jî. Hemî jî bi fermî bûn bi destûra wilayetê bû, lê îro ji ber çalakiyên fermî em ji kar hatin avêtin. kadar 25 Lê piştî binçavkirinê ji mamosteyek pêştir li kesî dozve nebû û hemî serbest berdan. Hêjayê gotinê ku li Tirkiyê ji bo memuran yasaya 657 heye û biryara ji kar avêtinê jî li gorî vê yasayê çêdibe. Lê beriya ku rewşa warte bi dawî bikin, 375-mîn biryara hikmê qanûnê de guhertinek çêkirin û xala 35 can lê zêde kirin. Ev mamoste li gorî vê xalê ji kar hatine avêtin. Li gorî lêpirsîna wezaretê, ger bawerî hebe ku memûr an karmend peywendiyan bi terorê re heye û ê ku lêpirsînê bigîjin wê qenaetê dikarin biryara ji kar avêtinê bidin. Mesela ya me bixwe ya eme du hevala di mitingek ku walî îzin dayî me pêşkeşvanî kiriye. Pêşkeşvanî di mitingê me du pêşkeşvan heye. Yek Tirkî dike, yek Kurdî dike. Her du hevalê ku bi Kurdî kirî ya berî mitinga berî min hevalkî min din û mitinga me jî ez me bi Kurdî kir, heval jî bi Tirkî kir. Me heman tiş gotiye lêpirsîn li min ve kiriye. Li wî hevalê dinê berî mitinga dinê ku Kurdî kiriye. Li wî jî lêpirsîn vekirine lê hevalê ku Tirkî pêşkeşvanî kiriye. Li wan doz ve nekirine. Yani ev jî li hember ziman li hember yani tişkî îdeolojik em ya dibînin yani tişkî îdeolojik yani ziman çermê me ye yani em zimanî nikar bavî xweza me ye. Ev maddeye sî pênca dîst migo bi zanî hatiye seklandin wek berdawama qehqayê tê dîtin û ev wek çoyekî li ser hevalê me li ser karmenda li ser hevalê ku têkoşîna di alî komelê sendîqayê de didin li ser wan weke darekî tê girtin weke darekî zorê tê girtin heta ku ev maddeye sî pênca li kar be tu hevalê me ewlekariya wanî a kar tuneye ji ber ku her hevalkî tiştek nekiribe jî dikare her hember ve komisyonê ji karê xwe biavêtin. Mamosteyên çalakvan dibêjin heta karê wan li wan negerînin ew dest ji çalakiyê xwe bernadin. Ji ber ku li ser baweriya bê îzbatiya dozger û polîsan bi daxwaza Wezaretê ji kartên avêtin û îdia dikin bi vê biryarê çavê memuran jî ditirsînin taybet jî ên ku endamên sendîkayê da ku dest ji sendîkayan berdin. Xecî Can Faxrîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.